Ji bona ez li lav re jiyaneke yan ser esasê koka xwe jiyaneke ava bikim me dest perwerdê kirin û baş min dest pê kir kêmasî min kêmasî xwe zêde zêde dî. Erê ez Mêrdînî me zaroktiya xwe ez kurmancî dipeyvim jiyana min hemû kurmancî ye xêndî dibistanê. Lê dîsa jî folklor, çand, huner û wêjeya xwe em nizanin. Ji ber mixabin em nikarin perwerdeyekê bibînin. Ji bona ez dikanibim vana pêşerojê rê lîlav jî bidim. Ez lîlav bi kurdî mezin bikim. Min dest bi perwerdê kirê. Berî wê jî min perwerdê dîtibû lê taybetî ji weke dayikekê dema min dest perwerdê kir nêrîna min hinkî dinê jî cuda bû. Mamoste Muhyedîn vê alî pir mir bû alîkar ji ber dema min dest pê kirê hîn lîlav yek meh û nîv bû. Vî alî dema ez tevlî dersa dibû ser zûmê bû dem dema min nikaribû kamera vekira. Lê niha ez wêr jî nû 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 yanî bertek nîşan dide Lîlav. Lê dema ez kurdî tişta jêr dibe wexta mir daxive kêfa min tê. Ew ê dema zarok zimanê dayikê zanibe ji xwe zimanê din ê jî hîn pir zûtir hîn dibe. Ew ê zimanê din ê jî hîn bibe. Ez dixwazim dayik yanî di vî esasî zarokê xwe mezin bike. Tenê zarok anîna dinyê ne bes e. Divê her kes vêya wek peywirekê bîne. Peywira me re yekemîn me re zarokê xwe bi zimanê dayikê mezin bike û ev zarok jî zanibe. Tenê dema perwerde de ziman nayê danîn. Em folklor hîn dibe, em zanistê kurda hîn dibin, dîroka kurda hîn dibe. Yanî divê ku kesek yanî tiştê ez karibim rê keça xwe bidim ez hemû di dersa de hîn dibim û em ê berdewam bike. Me der vê alî dibe alîkar û dersê rû bi rû jî didin û zûmê jî didin kesê kesê ji dervî welat dervî Kurdistanê jî tevlî dersa dibin ev jî tiştek pir xweş e û ez ez spasdariyê vî tiştê kesên ku ji vî alî Mer dibe alîkar kesên xebatkarê me terê, xebatkarê saziyên din û ez bawer me bi hîn dinê jî Kurdiyê li cîhanê bela bibe. Kurd ji xwe bela bû li her derê cîhanê heye û axaftina Kurdî jî ez bawer me wê zêdetir berdewam bike. Ji bilî wê em 15 kes me dest bi dersê kirê û me berdewam kir. Her kes bi dîsîplîn tevlî dersê bû û ders me astek qedan em ê astê dinê jî wisa dewam bike. Opa! Çawa tu li kamera dinare? He? Opa! Çawa tu li kamera dinare? He?